Parêzer û çavdêrê siyasî Imran Mensûr mêvanê min e. Dembaş kekê Imran. Keke Imran ev rewşa ku li Hesekê rûdayî tiştekî neçaverê kirî, şerekî giran ku duhî dest pê kir her îro jî berdewam e. Xwendina te li ser vê rewşê çi ye, nirxandina te çi ye? Fermo keke Imran. Belê serçava hûn xêr hatin hûn temaşevanê Kurdistan 24. Di nerîna min de gelek experience'a kevn heye ji vî alî jî de yanî 2020 jî DAIŞ wilo kir. Wexta xelk yanî tiştekî giran dadikevin wekî îro xelk daketine giş bi herbekî giçê bibe şerek di nav Ewropiya û Rûsa de 2020 jî de DAIŞ derbas bû û gelek yanî hebs dixwestin rizgar bike enasirê xwe yanî ji wan hepsa dixwest wê çaxê jî 2020 jî ev kar kir wexta korona neh dest pê kir. Tenzîma DAIŞ xuyayê tenzîmekî nehatî xelaskirin û hîn berdewam e bi xurtayî jî. Ji ber lom dibînî îro hêzê Iraqê li ser hidûd e. DAIŞ dixwaze timî bê ez heme ana metirsiyek pir mezin heye ge ev karê ku dibî îro li Hesekê pêr karin enternasyonalî jî çêbibe. Ev kar xuyayê hatî jêr muxetetek yanî kevn e, bi xweşkayî hatî jêr sînorek û planek xwendin hatî nivîsandin jêr ge ev kar kirine yanî ji do de ev karê ku dibe nesekiniye. Îro xelkê Hesekê giş yanî di hundirê xwe de ne ji tirsa re. Em zanin 5000 DAIŞî hene di wê hepsê de. Ev karê ankê berdewam e ji ber ku ti bingehî nehat danîn ki helekî ji va ji vê van hepsar bê danîn yanî ev hepsê kesê ki tê de giş xwedî cinsiyatin 50 cinsî hene di van hepsa de yanî dewlet li wan napirsin dewletê wan a timî hiştin ser ser miletê vê mantiqê ne yanî Kurd bin çi kes bin li wir de di bin çavderiya wan de ne nekarin tişkî ji wan bikin ji pêvî ev firokê ev ê li ezmana ne alî wan bikin îro ro û em zanin ev tiştê henikê gelkî zehmetê ku kontrol bi DAIŞ yanî hêzê ê Kurda ê gil erdên jî xuyanin nema karin wek heverê alîkariyê bikin kontrol bikin jî yanî zehmetî pir mezin cem wan jî çêbûye ji bo geleka yanî esbab hene hindirin îctîmaî ne cem wan jî ev kar çêbûye xuyaye em zanin pê karê DAIŞ berdewam yanî dopêr xortekî di hatin kuştin li da yanî li muxeyema holê xortekî ku karê evê weke yanî ambulansê dikir yanî îsaf dikir ev karê hanikê berdewam e û DAIŞ nasekine yanî li muxeyemê holê de Em zanin gelek cara serê xelkê hatî jêkirin di van salên dawî de. Ji 2019 de wexta ku me got DAIŞ ket li Bahozê de û ala yanî ala wan xistin, baweriya min de hîn karê wan berdewam e û belkî bêtir jî ji wilo çêbibe. Çunku em dibînin karên yanî êrîşekî DAIŞ carna çêdibe ser pêşmerga jî li Kurdistana Iraqê her ji demekê ku xwe dibîne sistîk çêdibe ya ji alîkî dî jî de ku weke derba Qedirê li Kurda xin ji aliyê DAIŞ'ê de. DAIŞ wilo xelas nabe, divê biryarek enternasyonalî bê stendin di heqê DAIŞ de heta bê dawî kirin. Nayê dawî kirin wilo berî ana me gelek guftugot kirine ji aliyê ser televîzyona we jî de çima mehkemeyê wan çênabin. Yani em zanin Tenzîma Qaîde wexta çêbû piştî ew xistin gelek muhakeme ji gelek enasirê wan çêbûn yanî ew xistin hepsa de lê muhakeme kirin. Wê çaxê Enasirê ê enternasyonal ê di nav wan de xwedî cinsiyên xerîb ne gelek bûn bi rastî belkî 200 300 heb bûn yanî kes bûn ne zêdî wilo bûn lê ana em dibînin di 5000 kes di hundirê hepsa wêran de ne li aliyê bajarê Hesekê mexabek pir mezin e gi hepsiya wilo xistin orta bajêr de û kesê sîvîl xistine vên tengayê îro ro gişt mala xwe ronanên ji alîkî dî jî zarokê DAIŞ di van hepsa de di van mixeyê holê tê mezinkirin îro ro em zanin pê pîrekê DAIŞ hîn zarok di bin kontrola wan de ne 12,000 kes hene li mixeyema holê jî de ge ev kar wilo berdewam bibe bê ge yanî helekî dawî bê danîn jê re bê mehkemekirin wê DAIŞ veger û xurtayî ji wê veger ji ber ku dawa yanî dawiya wîna nayê bi vî rengê êg ana dinya dixwaze helekî jêr bibîn wilo bes çavê xwe digire û van kesê ev ê terorîst ev ê irhabî dihêlin di bin destê ê yanî van qewetên hêzin nekarin zêdî wilo jî rastî berdewam bikin û xelkê biparêzin. Baş e kekê Emran niha ez dixwazim vê yekê bizanibim hate ragihandin ji alî HSD ve ji alî Platformên navdewletî ve dewletên cîhanê ve ku DAIŞ di warê serbazî de şikestin xwariye, hatiye şikestin, ti cihê ku kontrol dike nîne. Lê çawa dikarê DAIŞ bi hêzekî wisa mezin nuha ku ev di roja şer li Hesekê berdewam dike çawa karîne bikevine Hesekê de, çawa karîne yanî ew çekên ku di destê xwe de bi kar tênin bi şêweyekî ku 20 kes ji şervanên HSD û ê asayîşê jî ku hatine kuştin di vî şerî de. Çawa pêk hatiye ev yek li gora xwendina te, baweriya te? Nerîna min de heta yanî dengelî jî heye yanî fesad jî heye di nav van qeweta jî de heta kontaktek çêdibe di nav van hepsiya de û kesê gil derve ê xelaya wan ev silîlê wan ê girazayîn li hundirê bajara. Yanî destpêka va vê qeweta hêz eva dewleta îslamî a DAIŞ dest pê kir dest pê kir bi vî karî di nerîna min de weke derbê xedirê bûn dest pê dikirin çavên razayî çê dikirin heta ge hicûmî sîvîla dikirin hicûmî bajara dikirin û û kontrol dikirin. Karê gi dibin ne bes karê ê şer dibe yanî dijî DAIŞ Karekî bes dibe bi çeka lê karê karekî heye bi rastî fesadê pere hene hîn cem DAIŞ ya hîn karê xwe bi cî tînin. Di nerîna min de heta karên muxaberatên duwelî jî hene di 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 vî karî de dibe heta ana ge dawiya DAIŞ nehatiye. DAIŞ xwe vegerîn yanî em gor min dibihîsin îro Li Diyala jî li cem we li Kurdistanê û li Iraqê jî hinek şer carna çêdibin DAIŞî ne yanî ev çek hîn tên. Divê em nas bikin ku DAIŞ dawiya êna wilo nayê berî ana yanî DAIŞ vegeriyayê dîsa çend derba ket û em zanin pê qewetek enternasyonalî heye yanî heta ku şerê DAIŞ dike yanî lê DAIŞ em dibînin karna carna li Fransa dike karna carna li Ewropa dike em dibînin carna lê li Amerîka dike va me kir. DAIŞ dixwaze wek min got wana yanî dîsa ez berdewam yanî dubare dikim dixwaze çi karê enternasyonalî gi çê bibe gi timî xwe derxit nav di yanî şerê îro gi mutweqe li nav Ewropiya û Rûsa çê bibe DAIŞ dixwaze timî çava jê bigirîn û bigînî ser xwe jî ya jî vî mewqifê hanikê îstiglal bike gi têxe berjewendiyê xwe de gi vegere hundir em zanin pê yanî yanî bajarên me mesahetin fireh hene. Ji çolan e, ji gundê piçûçik in, karin xwe tê veşêrin. Yanî tenzîmekî îrhabî ye, kare berdewam bike bi vê nerîna me ne bi qewetek weke berê lê kare berdewamî bike ji ber ku yanî DAIŞ ne bes çek in û ne bes yanî wek dibêje erdeke kontrol dike. DAIŞ îdeolojîk e, dineqile ji ji kesa davê kesa û ew dineqilîn xeyrî xwe ji ber lo me got belkî zûtir bê yanî helek bê danîn ji van zarokê DAIŞyarê siwan gi vegerin bajarê xwe ya muhakeme bin ya wan ji diyê wan biqete biqetînin ji bo karibin ji ber ku diyê wan bi rastî nexweş in yanî nekarin kontrol bikin yanî ana Ewropa dikeve tenaqudekê li vir li vir li Ewropa kesê gi te'der zarokê xwe dike di cî di wan ji diyê wan û bavê wan distînin bi sala du sal û sê sal û çar sal Nahêlin diyê wan bên dibe welat ev zarokek in. Lê wexta ku tê ser berjewendiyek îro ro zarokek di bin destê yeka nexweş de yeka irhabî de yê û wê tirbayê dixe serê wî de Ewropî dibê em nekarin tişkî bikin. Ev jî bi rastî yanî rexnek pir mezin e ku nekarin zarokê xwe ê xwedî cinsiyê xwe vegerînin û wan tirbayekê nû bidin wan a fikrekê nû bidin wan a. Tişt bitirsin li vir, ditirsin gelekî ku ev zarok vegerin vir û dîsa ew fikra terorîstî di mixê wan de be, ji diyê xwe bayê xwe stendibin û nexweşiyê bînin erdê wan. Lê dixwazin ev nexweşiya hanîkê li erda Kurdistanê bimîne, di van hepsa de û li vê nerînê bimîn heta bêdawî yanî ti nerînekî zelal tune wê çilo bikin ji bo xatirê va şerê DAIŞ bisekinînin. Yanî îro miletekî weke malê Hesekê 300,000 belkî bêtir in jî derketine ji malê xwe û di hundirê xwe de ne ji tirsa ge çend hezar rebiyane. Bi rastî te'tîmek îlamî pir heye jî. Li ser tiştê Hesekê çêbûyê ji deqa ewilî ji do ji do di wexta teqîna pêşî çêbû li ber deriyê hepsê û heta îro ro yanî tiştekî em nabihîzin tiştekî weke em tiştekî rast bêjin. Yanî do gotin sê çar heb hatin kuştin ji qeweta îro mersed dibê 40 heb in hinek dibêjin na gelek in hinek dibêjin em me kontrol kiriye saetek din derdikeve şerekî pir mezin heye berî nîv saetê em iştexilîn hîn firokê li ezmanan e. Firok nû hatine yanî alîkariya quwetê Hesedê bikin ji bo xatirê givî şerî be dikare bi kontrol bikin lê heta ana kontrol nekirin yanî heger 5000 ji wan hinek ya bin hudûdê Iraqê jî ji do bi şev heta ana de ji ber ku me bihîstin û heta yanî quwetên emnî ê Iraqî jî li ser sînorê xwe yanî Prezî emnî danîn û nû ditirsin ku DAIŞ ji Sûriyê dek derbasî Iraqê bin. Ev kar giş bi rastî yanî gunehê wê na. Medenî dixwin lê pirrê wêna li ser warê Ewropiyayê ne be ser qewetên ê Kurdî ne ê ge xwîn danîne ji bo xatirê vî miletê hanikê dinyayê gişî biparêzin ji DAIŞ heta ana negihane çi nerînekê zelal ne ji bo mavê xwe û ne ji bo mentiqê jî ge yanî weke aramî çêbe bi mentiqê. KK Emran nuha pirs nîşanekî mezin heye. Nuha li gor agahdariyên me duhî gava ku me agahdarî wergirt ser şer û aloziyên ku li zindana Sînaa de rû dayî du kes ji asayîşê yê ku giran birîndar bûbûn. Li girtîgehê diyar e ev pirs bi temamî wêneyekî din derket ku nuha DAIŞ wê girtîgehê kontrol dike. Çawa karî DAIŞ di nav girtîgehê de bikaribe çek bi dest bixe û bikaribê êrîşî asayîşa li nav girtîgehê bike? Yanî ev pirs nîşanekey gelekî mezin e ku li ser tê axaftin nuha. Yanî qeweta ku kontrol dike vê hepsa hanikê ne bes kurdî ne yanî bi rastî yanî hêzin pirrê wan yanî endamên ereb jî nav wan de ne belkî îdara sicnê ne wilo yanî vê zindanê ne wilo xurtayî jî bi rastî yanî berî ana jî ev şer çêbûbû berî ana jî yanî di hundirê Vê zindanê de betanî şewitandibûn di 2020 de û anasirên ê yanî kesên heres girtibûn û dûrekê yanî weke tebadil kirin di orta wan de û gelek tişta dî yanî ji bo ji war deynin yanî ne ti ev wilo qewetekî mezin yanî mezin tune vê sicnê biparêse vê vê zindanê. Ji ber lo em timî dibêjin yanî heta ev DAIŞ di vir de bijî û 20 sala jî bimîne heger dadgeh çênebin û ev kes venegerin bajarê xwe ya dadgehek mezin a enternasyonalî çênebe wê timî ev şer berdewam bi wê timî ev hal bi yanî ê kesê sîvîl û ev yanî koçberiya giçê dibe ji Kurdistana Sûrî Lê ji ber ku aramî tune, yanî aramî tune, qewetên hêzin girtin li ser erdê ne ne ê vî karî ne bi rastî. Belkî karekî parastinê rokê girtkirbin û rê nedane keskî jî alî bikin û biparêzin ji pêvî wan bi bi em karin bi nerînek diktatorî jî bêjin wilo girtine erd û rê nadin keskî lê ji alîkî din jî din nema bi kêr tên weke berê weke berê bi şeş heft sala Dikaribin mantiqê aram bikin û xelkê biparêzin. Ev jî bi rastî pirsek pir mezin tê. Îro rog rejîma Esed wê vegere ya na vê mantiqê aram bike. Ji ber ku ev karê ku dibî îro rog giş karekî medrûs e ji aliyê DAIŞ ci, karekî tê nîvsandin bi belkî bi şeş mah û heft mah û heşt mah jî ku çilo wê wê vî karê ev ê irhabî bikin û vîn kes van kesê xwe derxin. Em zanin wexta ku ev kar çêbûbûn jî berê li Iraqê wexta ev kesê derketin ji hepsa Ê li Iraqê derketin û dîsa DAIŞ dest pê kir û dîsa yanî bajarên sax kontrol kirin wê çaxê. Tev wilo jî em dîsa dibêjin ana ev şerê kişê dibin Hesekê ji ana û belkî bi saeta jî kontrol nebe kesê reviyan wê bigên Iraqê wê bigên bajarên din wê dest pê bikin ji nav re şerekî nû yanî wê ka û dinya nema valayê ji war wek berê di şerê wan bike dinya îro ro meşgûl e bi gelekî bi umûrê ê Ukranya û Rûsya û em li ber şerekî enternasyonalî yê sîsiyanê yanî Heger li hev nekin Amerîka û Rûsya, ev kar dibe DAIŞ xweşik zanibê çi dike, xweşik zanê xuya ye. Weke em dibînin nerînek ne zelal heye li ser kontrola a eskerî dibe, lê nerînek zelal heye ku DAIŞ heye û hinek hene îdara wê dikin weke berê lê ana heta ana belkî îlamiyên nema derdikevin wek berê ser ragihandinê. Lê bi rastî me bêjin ev karê ku dibî îro ro yanî weke îşaretekê dide ku ev DAIŞ wê vegere. Wê ev karê enternasyonalî wilo bimîne sivik. Dîsa em dibêjin gerek dadgeh çêbibin, gerek helek bê danîn ji van kesê girtiya re, gerek ev qewetê ku çêbûne û parêzin xelkê bêtir kontrol bikin li ser erdê û ser hepsê. Fesada ku çêbûye, gendeliya ku çêbûye di di Kurdistana Sûrî de li ti derê nema çêdibe. Yanî wexta ku tu bibînî yekî DAIŞî telefon pê re îro ro mobayl û disa û yanî vîdeo digire ji hundirê hepsê wexta derketine va me vîdeo dîtine manato ev ev kesê di hundirê hepsê de giş fesad heye kontrol dibin bi telefona bi pera bi dolara heta didin van xelkê feqîr kesê gi parêze parastina hepsê dikin û derbas dikin ji xwe re yanî çi be ev karê hankê dibe bi rastî ji ber ku ti mesûlî tune ti nerînekî zelal tune ji ji kesê parastinê dikin. Belê spasiya te dikim kekê Emran Mensûr, parêzer, çavdêrê siyasî ji Beryena Norwec tu mêvanê me.